Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Azad. بله. بابا ya. بله. Em karin lê binerin? بله tu dixwazî ez ê Belê ez dixwazim. nîşa te bikim. Binêre? Ev kî ye? Ew bavê min e. Bavê te. Belê. Bavê te çend sal ye? Bavê min 6 salî ye. Çi karî dike? Bavê min mamosta ye. Oo. Ev jî ciya te ye? Ev jî diya min e. Ciya te çend sal ye? Diya min jî 55 salî ye. Oo. Çi karî dike? Diya min? Diya min jî mamosta ye. Ew jî mamoste ye. Belê. Oo. Kan binêre? Berên. Ew Ev kî ye? ev. Ev bapîrê min e. Bapîrê te ye. Belê yanî kalikê min. Bapîrê te çend sal ye? Bapîrê min 85 salî ye. 85. Erê. Ev jî Ew Pîra te ye? jî dapîra min e. Yan pîrika min e. Belê. ew çend sal ye? Ew jî 80 salî ye. Te dît? Gelekî wêne kevin e. Rast e kevin lê dibînî çindê xurtin. Belê xurtin. Li ser xwe ne. Zanî bapîrê min pêşmergeyekî kevin bû. Pêşmerge bû. Xuya ye. Binêre. Li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre. Ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min. Dibînî çindê xurt e. Pir ciwan e. Te dît? Ev kî ye? Ev xort? Ew. Ew xort birayê min e. Oo, birayê te. Navê wî çi ye? Navê wî Robîn e. Robîn. Belê. Robîn çend sal ye? Robîn 20 salî ye. 20 sal ye. Belê. Ev jî xwişka te ye? Ew jî xwîşka min Şîlan e. Şîlan çend sal ye? Şîlan 17 salî ye. Birayê te 20 sal ye? Xwîşka min jî 17 salî ye. Belê. û tu çend salî? Ez 35 salî me. Û sê xwişk biran e? Em sê xwişk biran e. Baş e. Oo, ev kî ye? Ew kî ye? Ew. Ew cîranê me ye. û ev li balê bawer e? Ew jî cîranê me ye. Belê. Bawer nas kir. Bawer te dît? Belê. Oo, ev kûçik ye? Kûçikê me ye. Oo, çend sal ye? Çend salî ye? Tu nizanî? 5 salî ye. Em bêjin 5 salî ye. Çi karî dike? Keçi kûçik çi karî dike? Ana karî. Bi kurmancî gava ku mirov bixwaze li yekî bipirse bibêje xusiyetî wî bizane, navî wî bizane, çi karî dike, çi dike ji bo tiştan em dibêjin ev çi ye? Lê ji bo kesan em çawa dibêjin? Ew kî ye? Yani ev kî ye? Ne wiha? Ne wisa bawer? War be. Em dibêjin ev kî ye? Kî ye? Ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike. Mesela em bibêjin Azad birayê xwe bi te dide naskirin. Azad tu yê çawa bibêjî? Tu birayê xwe bi bawer dide naskirin. Bawer. Ev birayê min e. Tu dibînî? Başê. Kêf xweş. Bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin. Ev birayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lê zêde dibe du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin mirov ayê lê zêde dike. Mirov dibêje ev dotmama min e an jî gava xuşka mirov be mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e.
باشه لگاوا که مروف ده او باوین خود دی ناس کرن مروف چاوا دبیجه باور ev دیو باوین منن ev dev bavê min in. وان یک بی یک بدی ناس کرن چاوا دبه Ev. یک بی یک بده ناس کرن دیا منه ev jî bavê min e Ev diya te ye, belê ev jî bavê te ye. min e belê تفهم کر Çawa ez ê bêjim ew xuşka min nîne? tu ê bêjî ew ne xwişka min e Ha. Ev ne xuşka min e. تفهم کر Ha, tamam. چاوا که مروف ناوی خود دبیجه هر وها گاوا که مروف بخوازه نینیای ببیجه مروف نیه لیزه ددکه ev خوشکا منه ev نه خوشکا منه Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. تفهم کر He, min fehm kir. Azad. بله. بابو متى يا؟ belê ام كان اللي بنرو؟ belê tu dixwazî ez ê بله از خوازم. nîşe te bikim binêre ابكي يا؟ ew bavê min e بابيتا. بله. بابيتا كم صالية؟ bavê min 6 salî ye ها چی کاری دیگه؟ bavê min mamosta ye اوه ابجي جاتا؟ ev jî diya min e ها دياتا كم صالية؟ diya min jî 55 salî ye اوه چی کاری دیگه؟ diya min diya min jî mamosta ye او شما مستيا؟ belê اوه Kan binêre berên ew ابكي يا؟ ev ev bapîrê min e بابيتا يا. belê yani kalikê min بابيتا كم صالية؟ bapîrê min 85 salî ye شتو بينج. erê ابجي ew Pîrete jî dapîra min e yan pîrika min e belê او كم صالية؟ ew jî 80 salî ye te dît قال لك وينك كفنا؟ rast e kevin lê didî çin dê xurtin بله بله خورتن. li ser xwe ne zanî bapîrê min pêşmeregekî kevin bû پیشمرگه بو خویایا. binêre li vê de jî wêneyekî wî heye binêre temaşeke binêre ew jî li vê derê 35 salî ye bapîrê min didî çin dê xurte پر جوانا. te dît ای ابکیا؟ Ha. افورت؟ ew ew xort birayê min e اوه برایتا. نبی چیه؟ navê wî Robîn e روبین. belê روبین چند سالیه؟ Robîn 20 salî ye 20 سالیه. بله. ابجی خوشکته؟ ew jî xwîşka min Şîlan e ها شیلان چند سالیه؟ Şîlan 17 salî ye ها برایتا 20 سالیه؟ xwîşka min jî 17 salî ye belê ها و تو چند سالی؟ ez 35 salî me آها اون سه خوش کبرانه. em sê xwîşkûbiran e باشه. اوه ابکیا؟ ew kî ye ew ew cîranê me ye ها و اول بالي باوره؟ ew jî cîranê me ye اوه belê باور ناس کن. bawer te dît بله بله. اوه اف کوچیک کیه؟ kûçikê me ye اوه چند سالیه؟ çend salî ye تو نزانه؟ 5 salî ye em bêjin 5 salî ye ای چی کاری دیگه؟ سانه Küçük کاری küçük çıkarıydı ki. سانه کاری. به کرمانجی گاوا که مروف بخوازه لیکی بپرسه ببیجه خصوصیتی وی بزانه ناوی وی بزانه چی کاری دکه چی دکه جبو تشتان ام دبیجین ev çiye لی جبو کسان ام çawa dibêjin Ev kiye? Yani ev kiye? ne oha Ne bu sabah var? Var be. em dibêjin ev kiye kiye? ji bo zilaman mirov navî wî dibêje û mirov êyê lê zêde dike mesela em bibêjin azad birayê xwe bi te dide naskirin azad tu yê çawa bibêjî tu Ew birayê birayê min xwe e. bi bawer dide naskirin Bawer. Ev birayê min e. tu dibînî Başê. Kêfxweş. bira û min ji bo ku bi hevdû bên girêdan em êyê lê zêde dikin
ev brayê min e. Min e. Lê ji ber ku bira bi ayê xelas dibe û ê lêzê dibe, du tîpên dengdar bi tîpa kelijandinê yê dikeve nava wan ji bo ku wan bi hevdû ve girê bide. Ji ber wê em dibêjin ev birayê min e. Ha. Ev Lê birayê min e. heger em bibêjin tu êdî keçek ji malbata xwe bûyî bide naskirin, bidî naskirin, tu çawa dibêjî? Şimdi bawer ev dotmama min e. Kêf xweş bû. Mirov gava ku keçeke dî naskirin, mirov ayê lêzê de dike. Mirov dibêje ev dotmama min e, an jî gava xuşka mirov be, mirov dibêje ev xuşka min e. Ev xuşka min e. Baş e. Lê gava ku mirov dê û bavên xwe didî naskirin, mirov çawa dibêje? Bawer ev dê û bavên min in. Ev dê û bavê min in. Wan yek bi yek bidî naskirin, çawa dibe? Ev. Yek bi yek bide naskirin? Diya min e. Ev jî bavê min e. Ev diya te ye. Belê. Ev jî bavê te ye. min e. Belê. Te fam kir? Çawa ez ê bêjim ew xuşka min ne? Tu ê bêjî ew ne xuşka min e. Ha. Ev ne xuşka min e. Te fam kir? Ha, tamam. Çawa ku mirov navê xwe dibêje, her wiha gava ku mirov bixwaze neyîniyayê bibêje, mirov neyê lêzê de dike. Ev xuşka min e, ev ne xuşka min e. Ev xuşka te ye, ev ne xuşka te ye. Te fam kir? He, min fam kir. O rojbaş. Çıkuşke. Kuşke kiye? Tuşku da Vay. kötü. Aa. Vacelo vay, webab. Oo. Cigaramı Tuşku da kötü. Kura de bela kaçma bakelo. De hara di. Hara di. Çabuk kuru çabuk. Kura belem rahat Hersme kırının. kafe lo, hersme kafe. Kabinler mezi binlerim, muçu binler nezi binlerim. Tazi bizani. Kale kuşkan kar kare babi xwa kadda. Nazdaki. Ha. Nasılsın? Ab küçük gibi. Küçük yemeği. Ha, navi kuşkevici faşist bu. Baver Na, ne çizgi. faşist bu. Kura de beşe. Bugaj per faşist Hara kuşkevici. hara. Baver. Her. Çe? Her. Hey, yaz maraklı uemme. Her lo. Bauer. Mane kudi, buname. Mane ne ya?